Şehîd rêberên tekoşîna me ne. Bi navê grûba 88mîn wek tê zanîn ev komploya ser Rêber Apo, Rêberê gelê Kurd ev 25 salê xwe temam kirin derbasî 26 salê bî. Hêzên komploger destpêka girtina Rêber Apo adam şerê cîhanê yê sêyemîn dest pê kiriye. Ji ber ku Rêber Apo rêberê hemî gelan e, hemî gelên bindest gerên azadîxwaz e. Ji bo wê destpêkê ev komplo ser rêbertiyê şerê cîhanê sêyemîn bi rêbertî girtina rêbertiyê dest pê kir û heta me ya roja me ya îro jî hem tecrîdeke herî giran ser Rêber Apo ye û hem rojane bi hezaran mirov têne qetilkirin, cih têne şewitandin û cîhan ber roj bi rojê ber kaosekê ve diçît. Ji bo vê, ji bo ku Rêberê gelê Kurd dengê wî ne derkevî ji derve, ne tiştekî ji bo ku gelên Rojhilata Navîn û gelên Kurd serî de gelên Rojhilata Navîn û helmî gelên azadîxwaz, gelên cîhanê yê ku Rêber Apo ronahiya hemiyan e, mifta çareseriyê ye û nasnama gelê Kurd û gelên bindest e. Ji ber ku Rêber Apo her îro dengê wî derkevît wê çareseriyekê ji bo hemî gelan bibînît. Ji bo wê roj bi roj tecrîdê giran dikin. Rixmê wê caran dixwazin wekî îşte hin wek çareserî em çareseriyê bibînin. Ama di bin wê de xapandin heye. Heke rastî jî çareseriyê dixwazin hêzê komploger û di serî de dewleta dagirker ya faşîst û hemî hêzê komploger mifta çareseriya gelan hemî gelên Rojhilata Navîn Rêber Apo ye û hemî gelên bindest. Ji bo vê em dîsa hemî komplogeran şermizar û rojreş dikin û carek dî bang hemû gelên Kurd û hemî gelên cîhanê, gelên azadîxwaz dikin. Yêdî ne roj roja em bêjin wek çima komplo çêbûye an jî tecrîd heye. Roj roja azadiya Rêber Apo ye. Gerek gerek Rêber Apo yêdî fîzîkî azad bibît. Ji bo vê her kes çi ji destî bêt her awayekî çalakî bike ji bo ku Rêber Apo azad bibît. Em wek gelê wargehê jî û grûba 88mîn jî çi bikevîte ser milê me her cure çalakî em ê bikin ji bo ku demeke Kurd Rêber Apo fîzîkî azad bibît û hemû pirsgireka gelên Kurd û hemû gelên cîhanê çareser bibît. Ji bo vê em carek dî dibêjin em hemî komplogeran şermezar dikin û fîzîkî azadiya Rêber Apo dixwazin û ji bo vê hemî hewl û tekoşînê xwe didin. Ser vî esasî em dibêjin bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok.